Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê bi serkirdayetiya Amerîka ragihand ku Washington li gel çend grûpên Sûriyê yên hevalbendên Amerîkayê ji bo avakirina hêzeke sînorî nû ku ji 30,000 çekdarî bi serkirdayetiya Hêzên Sûriya Demokratîk pêk tê kar dikin. Li gorî daxuyaniya Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê ku ew hêz wê ser sînorê Tirkiye û Iraqê û li ser çemê Feratê bêne belavkirin. Û niha jî rahînana grûpa yekem ya wê hêzê ji aliyê Amerîkayê ve tê kirin. Li ser avakirina wê hêzê helwestên navxweyî û herêmî û navdewletî derketine. Ji helwestên navxweyî helwesta rejîma Esed, ku rejîm gefê li Amerîkayê dixwe û dibêje ew niha bihêztir e û riştir e ji bo tunekirina hebûna Amerîkayê li Sûriyê. Wezareta Derve ya rejîma Esed bi tundî avakirina wê hêza sînorî bi piştevaniya Amerîkayê şermezar kir û bi destwerdaneke rasterast di nava xaka Sûriyê de bi nav kir. Ji helwestên dewletên herêmî, helwesta Îranê ku hişdariyê dide ji encamên nerînî yên ragihandina avakirina wê hêzê ji aliyê Washington ve ku ew encam jî wê li ser hewlên çareserkirina krîza Sûriyê nerênî bin. Berdevkê Wezareta Derve ya Îranê Behram Qasimî di daxuyaniyekê de dibêje, Ragihandina Amerîka ji avakirina hêza sînorî destwerdaneke nerewayî ye di karûbarên navxweyî yên Sûriyê de û wê bêhtir krîza Sûriyê aloz bike û serbar dike divê Amerîka hêzên xwe ji Sûriyê derxîne û rê bide Sûriyan ku çarenivîsa xwe diyar bikin. Her wiha Qasimî tekez kir ku divê Îran û Rûsye û Tirkiye di karên xwe de ji bo civînên Astana wekû çareseriyekê ji krîza Sûrî re berdewam bin. Her wiha helwesta Tirkiyê jî ji ya Îranê tundtir bû ku Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan soza jinavbirina wê hêzê berî avakirina wê da. Recep Tayyip Erdogan ragihande, Amerîka hewl dide ku ertêşekê ji bo tirsandina Tirkiyê ser sînorê başûrê Tirkiyê ji aliyê Sûriyê ve ava bike. Lê ew soza jinavbirina wê hêzê dide. Her wiha Erdogan eşkere kir ku ertêşa Tirkiye amadekariyên xwe ji bo operasyona Efrîn û Minbicê bi dawî kiriye û serbar kir, tevî piştevaniya berdewam ji bo grûpên terorîst li gorî pesna Erdogan, Lê ew ê di demeke kurt de wan grûpan li Efrîn û Minbicê tune bikin wekû ameje bi PYD'ê. Her wiha Serokê Tirkiyê eşkere kir ku proseya leşkerî ya Tirkiyê ser Efrînê wê bi piştevaniya çekdarên çend grûpên opozisyona Sûriyê be û ameje kir ku ew ê di peywendiya xwe de li gel Serokê Rûsyê berdewam be, di beramber de ew peywendiyê bi Serokê Emerîkayê re nake ji bo çareserkirina krîza Sûriyê. Bekir Bozdag, cîgirê serokwezîrê Tirkiyê jî ji aliyê xwe de got ku Amerîka bi agir dilîze dema ku avakirina hêzeke sînorî radigihîne. Ji helwestên navdewletî helwesta Rûsyê jî hate eşkerekirin û Rûsyê avakirina hêza sînorî bi pîlanekê ji bo perçekirina Sûriyê û xistina beşek jê di bin kontrola Amerîkayê de bi nav kir. Ku Wezîrê Derve yê Rûsye Sergî Lavrov ragihand, karên ku Amerîka li Sûriyê dike, dide xuyakirin ku Amerîka naxwaze serweriya Sûriyê bê parastin. Nalîn Hesen, Ark.